Di vir de nav her çar parçeyê Kurdistanê de hinekî xweseriya Efrînê heye. Ji ber ku wisa tê pênaskirin Efrîna rengîn, bi rastî jî Efrîn rengîn e. Efrîn bi xwe bajarekî pir dîrokî ye. Gelek şaristanî tê re derbas bûne. Yanî hema mirov dikare bêje her bihustekî axa Efrînê dîrokek lê hatiye jiyankirin. Bi taybet di vê dîrokê de jî kevneşopiyên jin pir tên xuyakirin. Ji bo wê jî demê ku mirov dizane ewqas erdnîgariyeke dewlemend de jin kedeke pir mezin daye. Heta vê rojê jî li ser jina Efrînê bandoriyekê xwe pir yanî berbiçav heye. Ya dî yanî em bêjin ji girê Endarê heta Mîskê û hemû çaraliyê Efrînê hemû cihê dîrokî ne. Bêguman Efrîn cihekî wisa ye ku çar demsalê xwe tê çandin û bi zeytûnê xwe tê naskirin ji xwe. Ne tenê zeytûn heme coreyên fêkî li Efrînê tên dîtin. Girêdana gelê Efrînê ya bi Efrînê re ji ber ku hemû bi keda destê xwe ew mezin kirine. Çawa zarokê xwe mêze dikin wiha li darê xwe yê zeytûnê, darê xwe yê mişmişê hemû darê ku çandine wek zarokê xwe lê mêze dikin wisa mezin dikirin ji bo kê girêdana gelê Efrînê pir zêde bi axê re heye. Û kantona Efrînê hembêza xwe ji her kesekê re vekir. Ji hemû pêkhateyan re. Bê ku ferq û cudayiyê bêxe nav de. Mirov dikarî vê pir avayekî vekirî bêje netewa demokratîk di aliyê emelî de, jiyanî de li Efrînê pêk hat. Bîstê çile saet 4 demê ku êrîş dest pê kirin Efrînê mehelekê wê hene Mehmûdiyê jê re dibêjin ez li wir bûm. Demê ku me derdora Efrînê mêze kir û esmanê Efrînê mêze kir 72 balafir yanî ji bo erdnîgariyeke wekî Efrînê ya qasê biçûk hejmareke pir zêde balafir. Bêguman çend kêliyê destpêkê tirseke pir mezin hat avakirin. Zarok pir qîr dikirin. Kesê nedizanî wê çi bike. Ji ber ku derdora Efrînê giştî di topbaranan de, bombabaranan de ma. Dumanê reş li ser Efrînê diket. Bes ez dikarim vê bêjim yanî ev kêliyên tirsê çend kêlî bûn. Yanî ne zêde kêşe ji ber ku gelê Efrînê rastiya dewleta Tirk a dagirker nas dikir ku ger êrîş bike wê bê balafir êrîş neke. Ji ber ku ew kezeba dewleta Tirk a dagirker nîne ku sing bi sing bê êrîş bike. Ji bo ku ev kêliyên tirsê yanî ne zêde dirêj bûn. Gel xwe pir zû kom kir û êdî xwe ji şerê gelê şoreşgerî re amade kir. Yanî em dikarin vê bêjin di rastiya berxwedana serdemê de şervan û gel weke nûnîk û goşt lê hatin. Bêguman demê ku êrîşên roja yekê bîstê çile saet 4 dest pê kirin heta 58 rojan ji bona wek rojnamevan em bikarin lehengiya şervanên YPG YPJ Berxwedana gelê Efrînê yê ku tu carî dest ji doza xwe bernedan, dest ji şervanê xwe bernedan. Em bikaribin wê rayê giştî re ji dîrokê re bikin man pir hewldan çêbûn. Di milekê dî de jî ewqas dîmenên binêj, dîmenên ku bi rastî însan nikarî lê mêze bike hatin kişandin. Qaşo ji mafên mirovan re, ji hiqûqnasan re ê ku dibêje em mafan diparêzin hatin şandinê. Lê belê ji ber ku mijar kurd bûn tu kesî dengê xwe nekir. Her kes bêdeng ma. Ji bo yekê yanî em wiha fikirîn. Dibe ku kes dengê xwe neke ji ber ku mijar kurd in. Lê a girîng ew e ku lehengiya ku li Efrînê tê jiyan kirin, berxwedana ku li Efrînê tê jiyan kirin em ji dîrokê re bikin mal. Yanî bila dîrok şahid be ku Li Efrînê 58 rojan çi hat jiyan kirin. Yanî ji bo ne em bikarin bi objektîfê qemera xwe bikarin van rastiyane ragihînin pir hewldan çêbû lê belê wek min gotî yanî di goreyê wê rastiyê bi rastî me nekariye tam bide nîşandan. A di jî hinek tiştên warê teknîkî de weke em bêjin bo nimûne li qemera li Kurd hat vekirin balafir li wir dixist. Ev xeterî jî hebû. Lê ruxmê her tiştî ji bo em bikarin wê rastiyê nîşan bidin. Wê berxwedanê nîşan bidin pir hewldan çêbû. Hemû hevalên me yê rojnamevan di nava liv û tevgerê de bûn. Bo bikaribin bi kamereyê xwe ve vê rastiyê hem rastiya berxwedana ku tê jiyankirin hem hovîtiya ku tê jiyakirin ji raya giştî re ragihînin pir hewldan çêbû. Lê wek min gotin mixabin raya giştî dema ku mijar bû kurd kor, ker û lal bû. Bêguman ji bûna hevalên me yê ragihandinê di çeperan de li kêleka şervanan cihê xwe girtin. Yek ji wan jî hevalên me yê ragihandinê YPG, YPJ bûn. Şehîd Tolhildan ku ew bavê xwe bi hev re şehîd ketin. Hevaleke ciwan û hevaleke ji Efrînê bû. Lê ji bo bikarîtin lehengiya şervanan di çeperên şer de xuya bikin, heta dayê bi qemera xwe û bi çeka xwe li kêleka wan şervana sekinî û em dikarin bêjin pir dîmenê di berxwedana serdemê de jî yê qemeraya heval Tolhildan in. Di heman demê de heval Rohenda, Şehîd Rohenda yanî em dikarin bêjin hemû çeperên şer de geriya û bi rûkeniyeke pir mezin, bi coşeke pir mezin ji bo bikarî pê berxwedaniya şervanê YPG, YPJ ku li hemberî dewleta Tirk a dagirker diden meşandinê bi qemeraya xwe bikêşe pir hewldanê wê çêbûn. Yanî wisa bû ku heval Rohenda tim ev digot, Efrîn naçe ji ber ku berxwedaniyeke bêhempa heye û şervanê YPG, YPJ pir berxwe didin û gel li pişta me ye. Gel hemû weke şervanan lê hatiye ji bo axa xwe biparêzin. Heval Rohenda jî bi rastî hewldaneke wê pir mezin çêbû ku bikarî lehengiya şervanan û heman demê de hovîtiya dewleta Tirk ji raya giştî re parve bike. Heval Rohenda jî yek ji hevalekî me yê ragihandina YPJ bû, rojnamevan bû. Hem bi çeka xwe, hem bi pênûsa xwe, hem bi qemeraya xwe xwest ku rastiyan rave bike. Ew jî li gundê xwe ew bavê xwe bi hev re heta dayê şer kirin û her du jî şehîd ketin. Sê hevalê me birîndar bûn. Lê ev dizanîn yanî çiqasê êrîş zêde bibin, em çiqasê şehadet û birîndariyê jî bikin ber çavan. Erka me ye ku em ê bikaribin rastiya di Efrînê de ya berxwedana serdemê de tê meşandin. Ji rêya giştî re ragihînin. Yanî bêguman demê êrîş çêbûn wek me goti bi hemû hovîtiya xwe neviyên Osmaniyan dan meşandin. Gelek bûyerên bi êş çêbûn. Lê ji ber ku em Kurd in, em ji çandeke berxwederiyê tên, li hemberê wê hovîtiyê tenê tolhildan dihat bîra mirovan. Gelek bûyerê bi êş li Efrînê çêbûn. Bi taybet qetilkirina zarokan pir bi êş bû rastî. Tiştekî ku herê wek kes jî ez bandor kirin hemû zarokê ku hatin qetilkirin çavê wan vekirê bûn. Yanî em diçûn ser kîjan cinazeyê çavê zarokan vekirê bûn. Ji wan bûyeran a herê bi êş jî ê tirindê bû. Malbatek bi giştî hat qetilkirin yanî sê xwişk û bira bûn. Pir biçûk bûn, emrê wan jî pir biçûk bû. Hewan li malê wan ket li ser sifra xwarinê bû, xwarina sibê de xwarin saet nehê sibê bû. Yanî ev ev zarok li ser axa xwe jiyan dikin. Li Efrînê jiyan dikin. Tiştekî kesê cuda nekirine ku heta li mala xwe li ser sifra xwe bi awayekî herî hovane bên qetilkirin. Di wir de aslında mirov dikarê vê bêjî yanî ne tenê ji bo Efrînê ji bo giştê Kurdistanê yanî êrîşa li ser Efrînê ji Helepçe pir ne dûr e, ji Şengalê ne dûr e, ji Serêkaniyê û ji Geliyê Zîlan û hemû qetlîamê ku li ser Kurd hatine kirinê ne dûr e. Lê mirov vê difikire yanî di sedsala 21 de ku her kes behsa mafan dike û li ser rûperê spî pir tiştên cuda tên nivîsandin lê di rastiya Efrînê de bi taybet êrîşên li ser zarokan de me ev dît ku hiqûqa ku tê behskirin hiqûqeke direw e. Tenê hiqûq ew e ku eger di vîjdanê însanan de hebe tiştek nehêle ew zarok bê qetilkirin. Ez dikarim vê bêjim ku demê ku mijar bûn Rêber Apo, demê ku mijar bû şehîd, ji bo gelê Efrînê her tişt disekine. Ji bo jî sê sal temam dibe ku gelê Efrînê li Şehba ye. Li Şehba li bin şert û mercê pir zehmet de berxwedana xwe didomînin û tu biçi ji zarokekî heft salî heta kalekî heftê salî Efrînê pirs bikey, dibêje xem nîne. Ji ber ku Şehba mayî mefta Efrînê ye, bêhna Efrînê tê me ji bo ku em ê heta dawiyê li ber xwe bidin û em ê ji bo zivirandina Efrînê vir jiyan bikin. Ku Şehba jî berê wê cihekî hatibû dagirkirin ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve 2016 hate rizgarkirin. Cihekî em karin bêjin wêrane bibû, kavil bûn hemû. Lê gelê Efrînê ne got ez ji cinetê hatime çolekê ez ê nekaribim vir jiyan bikim. Ji bo carê dê bizivire cineta xwe, ji bo carê dê bizivire bajarê xwe, ji bo carê dê bikarî di Efrîna rengîn de jiyan bike. Hemû hêza xwe ve berxwe didin. Sê sal e çi nexweşî hebin, çi ambargo hebin, hemû dorpêçiyên ku ji aliyê çete û dewleta Tirk a dagirker dîsa li Şehbayê li ser gelê Efrînê hene û gelê qetlîam jî li Şehba hatin kirin, dîsa zarok hatin armanc girtin. Lê tu carî gelê Efrînê gav paş ve nehavêt û ji ber ku gelekî bi serok û bi doza xwe ve girêdaye. Ji bo yekê jî Ji bo yek armanc heye zivirandina Efrînê. Ji bo zivirandina Efrînê jî çi ji destê wan tê dike, çi berxwedanî hebê dike. Bi rastî berxwedana wan jî gelekî pîroz e. Mirov çi qasê qala berxwedana gelê Efrînê bike ew qasê kêm e. Erdogan jî çeteyên wî jî pêwîst e vê baş bizanin. Heta girêdanbûyîna vê gelê heye wê Efrîn ji wan re nemîne. Dibe çend salan li Efrînê bimînin. Dibe talan bikin, dibe demografiya biguherînin. Lê îdia û baweriya vî gelî wê carek dî di Efrînê de jiyan bikin û Efrîn wê bibe ya xwediyê xwe. Ji ber ku dibêjin her giya li ser koka xwe şîn dibe. Bajarê Efrînê eqas bajarekî xweşik e, nabe ku çeteyên diz, hov û leşkerên Erdogan yê tecawîzkar ê ku dijminatiya jin bike li Efrînê jiyan bikin. Efrîn bibe ya xwediyê xwe.